لدفرن رژیما سوریای ئاستا تاوانên کوشتنê bilind e. Seba rewşa aborî û jiyanî ya ku xelkê deverên rejîma Sûriyayê têde dijîn û nebûna ewlehiyê. Roj bi roj pileya tawanên kuştinê li deverên rejîma Sûriyayê bilind dibe ku piraniya wan bi seba belavbûna xizanî û bêkariyê ye. Di Îlonê de 29 qurbanî. Rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan di raporekê de da zanîn ku li gor bi belgekirinên wê di Îlonê de 23 tawanên kuştinê li deverên rejîma Sûriyayê pêk hatine. Di encama wan tawanan de 29 kes bûne qurbanî, ji wan 11 jinin, 2 zarokin û 16 mêrin. Rewangehê zelal kir ku ev tawan dikevin çarçoveya nepeydabûna ewlehiyê û qelisiya ewlekariya rejîma Sûriyayê. Vê yekê jî rê li ber tawanên diziyê vekir ku ew jî bi seba rewşa jiyanî û aboriya xirab bi awayekî berfireh li wan deveran belav bûye. Li gor te seba belavbûna tawanên bêvîrengî çi ye û bo rê li ber wan bêgirtin çi pêwîst e? Nêrîna xwe bi me re parve bike.